Wezareta Derve ya Amerîka welatiyên Amerîkî han didet ji Ukrayna derkevin. Daxuyaniya fermî dibêjit niha deme Ukrayna bi cih bihêlin. Digel berdewamiya huşdariyên Amerîka li ser hêrişeka nizîk ya Rûsya dijî Ukrayna, Wezareta Derve ya Amerîka daxwaz ji tevaya karmendên xwe ji bilî tîma diplomatên sereke kir Kiev bi cih bihêlin. Li roja şembiyê Serokê Amerîka Joe Biden û Serokê Rûsya Vladimir Putin danûstandin li ser girjiya Ukrayna kirin. Karbidestekê Rêveberiya Amerîka got peywendiya telefonî li ser pirsên giring bûn lê çi guherînên sereke çênebûn. Alîkarekî Serokatiya Rûsya dibêjit eva Amerîka derbarê Ukrayna diket bê wate ye û ev babete hatiye mezinkirin. Вокруг передвижения наших войск. Girjî li ser livandina hêzên me li ser erdê me bû dema çend mehan zêde dibît. Ev yê bûye tiştekê bê wate û di rastî de Amerîka tirsa li ser hêrişa Rûsyayê dijî Ukraynayê mezin kiriye. Heta ku wan roja êrişê jî diyar kirine. Li heman demê de leşkerê Ukrayna bihêz dikin. Wezîrê Derve yê Amerîka Antony Blinken di konferanseka rojnamevanî de digel hevberên xwe yê Japonê û yê Koreya Başûr got komkirina hêzan ji aliyê Rûsya ve egera vê tengejê ye lê riyên diplomasî hene bû çareseriyê. I spoke by phone last night with Şeva borî ez gel Wezîr Lavrov axiftim. Me nîgeraniya xwe li ser hêrişkirina Rûsî dijî Ukrayna li dema çend rojên bên de diyar kir. Min wekû Serok Biden çareseriya dîplomasî piştrast kir. Ne bi tenê çareseriya dîplomasî lê divê karî bû bicihkirina wê bikîn. Mezinde tê tekirin nizîkê 103,000 serbazên Rûsî li ser sinorê Ukrayna hebin digel seh gemiyên leşkeriyên Rûsî di nav deryaya reş de. Lê Moskow red dikitin ku binyaze kirdareka leşkerî dijî Kiev biket. Antony Blinken dibêjitin du heftî derbasbûn piştî hinartina pêşniyazên Amerîka bo Rûsya lê hêşta bersiva me nehatiye dan û li gor bersiva Rûsyan em ê helwîstê xwe diyar bikîn. Foreign Minister Lavrov said that Wezîrê Derve Lavrov got Rûsya karî li ser pêşniyazan dike ku me berî du hefteyan şandibûn. Eger bersiv erênî bîtin em ê bi hev re li gel hevalbendên xwe kar li ser bikîn û eger Rûsya riya dijminkariyan hilbijart bersiva me dê lezgîn û yekgirtî û tund be. Serokê Ukrayna Vladimir Zelenskiy hevraniye li ser helsengandina Amerîka bo ihtimala hêrişeka Rûsî dijî welatê wî û dibêjitin baştirîn heval bo dijminî peydakirina tirsê ye di nav gelê me de.